Tevgera Ciwanên Kurd û Rêxistina Dad ya Mafê Mirovan çalakiyek li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Hûrguliyên wê çalakiyê em ê di vê raportê de bibînin. Muesesatên mujtema medenî taban ji ber em ji fedfadiya gotina wê derbas bin, dewra wê dewrek mukemil e ji dewra dewletê û gelek care bi dewra dewletê bi xwe dirave taban di warê warê civatê de. Civaka sivîl em wek kurd de em dijne de em hê em hê wek tecrîba me hê tê de nû e. Tiştin esasî serek tê de divê divê peydakê. Kî kes û xort dixwaze civaka sivîl de kar kê, divê esasî tê de ewelen hur bê, tetewuî bê, yanî siyasetê derbasî karê xwe nekê, karek taban şe'n el am bişuxilê, şe'nê siyasî ew ji siyasiya re bihêlê. Yanî a herî muhimtir di muhadera xwe de min ser sekinandî canibê temrînî bû tê de, bêhtir wek gotî tedrîb bû ji xelkê hazir re ji ber em bi hevdû re bikine tesewurat.